Leyla Qasim di sala 1952 de li Başûrê Kurdistanê li bajarê Kerkûkê tê dinê. Yek ji wan keçên Kurd e ku di dîroka siyasî ya Kurdistanê de wekî qehremana şoreşgeriyê tê nasîn. Piştî ku malbata wê diçe Bexdayê, Leyla li Zanîngeha Bexdayê li Fakulteya Zanîstiyên perwerdeya xwe didomîne. Li zanîngehê dikeve nava xebatên Partiya Demokrata Kurdistan. Di wê demê de dewleta Iraqê li Helebçê û gelek bajar û bajarok, gund û wargehên Kurdan bombe dikir. Bi zilm û zordariyek mezin Kurda qetil dikir. Leyla Qasim ji bo ku vê zilmê protesto bike û navê Kurdan li dinyayê belav bike, bi tevî çar hevalên xwe biryara revandina balefireka dewleta Iraqê didin. Di 28 Nîsana 74an de ew û çar hevalên xwe têne girtin û bi bêedaletiyeke mezin biryara îdama wan tê dayîn. Di dozdê Gulana 1974an de ew têne îdamkirin. Piştî şehadeta Leyla Qasim ew peyvên bêhempa û bêmirin jê man. Min bikujin, lê vê rastiyê jî bizanibin ku bi kuştina min bi hezaran Kurd dê ji xewa giran şiyar bibin. Ez pir kêfxweş im ku bi serfirazî di rêya azadiya Kurdistanê de canê xwe feda dikim.